Belê klîpek me hebî bi navê min soz dabî ti car ji peyv û awazê hunermend Ebdulqehar Zaxoyî silavê min jê re hene. Noke di klîpê tir me berdest hene ew jî ji peyv û awazê hunermend Bengî Nesûnê êk ya dî jî min nezanê rêya min hoya bi zehmet e ya hunermendê qedirbilind Bişar Zaxoyî ew jî noke li ber destê me ne îşallah demek dirêj de dihêne xwarê. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im ku ez îro li Kurdistana Azad hazir bûme li bajarê Zaxo û bi hatina Newroz û sersala Kurdî ez vê Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim û taybetî taybetî li Kurdê Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê û Qamişlo û Tirbespiyê û ev e demeke dirêj bi rastî ez nehatime Kurdistanê gelekî pê xweşhal im îro li Zaxo amade bîme. Ev berheme jî hatiye pêkhatin ji 12 strana û bêhtirîn ev stran yê birayê min ê hozanvan Şevger Mîrza bîm rastî spasiya wî dikim gelekî alîkarî li gel me kir û spasiya kak Ezîz Omar dikim û Dijwar Munîr gelekî alîkarî li gel me kirin û spasîk taybet û birayê min Qasim Derwêş bi rastî ewî jî gelekî me ve te'de dît. Spasiya her kesî dikim ev ê arî min kirî. Ev berhem dumahîk hat elhemdulillah ev e piştî demek dirêj bi rastî nûke elhemdulillah dumahîk hat wê kopî dikin. Henî demekî nêzîk îşallah win li ber destê we bit miletê bibînin. Bikene tu bikene giriyê çavê min e. Bila dilêm bişewte yê te ne xema min e. Ez ê lomaş kî bikim Şireş bûna bextê min e. Ez ê lomaş kî bikim Şireş bûna bextê min e. Heyfa evîna min Heyfa evîna min Heyfa evîna min Heyfa vî dilê min Heyfa vî dilê min Heyfa vî dilê min. Li dûmahîkê ez spasiya kanalê Vîn TV dikim ser vê derfetê bi rastî ev derfete dayîn me ez serkeftinê ji kanalê Vîn TV re dixwazim. Bernamê Fox bi taybetî serkeftinê ji bernamê Fox û kanalê Vîn TV re dixwazim. Spas.